Êvar baş Kurdistanên hêja ez hêvîdarim hîn hemîd baş û silamet bin. Gelê xweşk û biran gelek car dost û heval ji min pirsyar dikin dibêjin Veman tu çima bi kurdiya Behdînan neaxivî? Ma tu şerm ji bajarê xwe Dihokê dikey? Ma tu şerm ji devera Behdînan dikey? Gelê xweşk û biran mirov di çawa şerm ji wî zimanî bike yê ku beriya tu werî ser dinyayê dayika te bi wê kurdiyê bi te re diaxivî? Mirov di çawa şerm ji wî zimanî bike yê ku dema tu hatiye ser dinyayê dayika te bi wê kurdiyê şîrê xwe li te helal kiriye. Mirov di çawa şerm ji wî zimanî bike yê ku rojane tu bi wî zimanê kurdî xewnên xwe, hizir û bîrên xwe pê dikî. Mirov di çawa şerm ji wî zimanî bike yê ku ev 12,000 sal e zindî ye, tê jiyandin û bikaranê. Na xwişk û biran hêja. Min tenê wek Kurdistaniyek rêyek û çareseriyek ji xwe re peyda kiriye ku ez xwe bigihînim miletê xwe. Min rêyek ji xwe re peyda kiriye ku ez hewl bidim danûstandina xwe li gel miletê xwe bi zaravayên din jî yên Kurdî bikim. Min hewl daye ku ez xwişk û birayên xwe yên Goranî, Lorî, Kirmanckî û Soranî tê bigihim. Xwişk û biran, dagîrker li Kurdistanê ne tenê çar. Sinor di navbera Kurdan de ava kirin. Ne tenê xaka Kurdistanê kirine çar sinorên hovane, bêwijdan û bêrewişt. Belê di ziman de em kirine hezar parçe. Îro wisa li me kirine ku têgihiştin û danûstandin di navbera Kurdan de nemaye. Îro wisa kirine ku di her aliyekî de me tune bikin û parçe parçe bikin. Ev jî armanca serkî ya dagîrkerên Kurdistanê ye ku em zimanên dagîrkerên Kurdistanê bi kar bînin. Xwişk û birayên hêja, dîroknas, civaknas, zimannas dibêjin ku beriya yek heya sê milyon salan mirovan dest pê kirin axa baxivin, dest pê kirin peyv û hevokan biafirînin. Yekem car bû ku mirovan qirka xwe û zimanê xwe bi kar anîn. Lê beriya wî demî mirovan bi laşê xwe, bi destên xwe, bi lêvên xwe hewl didan danûstandin navbera hevdu de bikin. Lê bi ne dagîrkerên Kurdistanê jî miletê Kurd vegerandine beriya yek heya sê milyon salan ku îro Kurd jî bi bi laşê xwe, bi destên xwe, bi tilî û lêvên xwe hewl diden di hevdu tê bigihin. Îro Dagirkerên Kurdistanê rê nadin ku em qirka xwe a kurdî bi kar bînin. Îro zimanê me derxistiye û bi darê zorê hewl didin ku em sê zimanan baxivin ku ew ne zimanê dayika me ye. Belê eger tu bixwazî van pîlan û projeyên dagirkerên Kurdistanê bişkênî, tune bikî û parçe parçe bikey, divê tu hewla xwe bidey, divê xwesteka te hebe tu xwe fêrî hemû zaravayên Kurdî bike. Mixabin îro bo mînak ez kirmanc im, dema ez bi soranî biaxivim yan jî bi kirmanckî, lorî û goranî biaxavim, mixabin miletê min gelek, ez nabêjim bi giştî lê gelek vê yekê wekî kêmasî dibînin. Eger yekê soranî jî heman tişt rabe bi kirmanckî yan bi kirmancî û goranî û lorî biaxive belkî gelek vê yekê wek kêmasî bibînin. Ev jî yek ji pîlan û projeyên dagirkerên Kurdistanê ye. Lê divê em hemû hewla xwe bidin em xwe fêrî hemû zaravên Kurdistanê bikin. Ev yek divê destpêkê ji yên mezin bê destpêkirin û bi taybet jî ji serokên me. Serokên me divê hewl bidin bi zimanekî kurdî yê zelal û paqij biaxivin. Mixabin dema em peyamên serokên xwe guhdar dikin bi sedan peyvên erebî, farisî biyanî bi kar tînin. Divê hûn hewl bidin zimanê xwe ji van peyvan paqij bikin. Eger em bêjin tu serokekê kirmancî bî û ew peyva tu yê bi kar bînî di kirmancî de nebe, tu dikarî ji soranî derxî, tu dikarî ji goranî û kirmanckî û lorî derxî. Çi kêmasî di vê yekê de nîne, ev tenê dewlemendî ye. Her yek ji van zarava wekî zimanekî têr û tijî ye. Divê tu vê yekê wek kêmasî nebibînî, belê wek dewlemendî bibînî. Gelek car em di pirtûkên dîrokê de dixwînin dibêjin serokên Kurd deh zimanên biyanî dizanin. Îngilîzî û Fransî û Erebî û Farisî û nizam çi û çi dizanin lê min rojekê guhdar nekiriye ku serokekî Kurd em bêjin Soranî be Kirmancî dizane, Lorî, Goranî û Kirmanckî dizane. Yê Kirmancî jî bi heman heman şêwe. Ji ber wê yekê îro. Divê serokên me perwerdeya hemû zaravayên kurdî werbigirin. Lê ne tenê ew, divê siyasetmedar, rewşenbîr, nivîskar, rojnamevan jî heman tişt dest pê bikin. Divê ew jî dest bi perwerdeya hemû zaravayên kurdî dest pê bikin. Xwişk û biran, divê em xwe naxapînin. Em nikarin xwe bi zimanê dagîrkerên Kurdistanê yan jî bi zimanê biyanî netewa xwe ava bikin û dewleta xwe ava bikin. Eger tu bixwazî civaka xwe pêş bixî, eger tu dixwazî netewa xwe biafinînî, eger tu dixwazî Kurdistaneka serbixwe ava bikî divê tu yekem tişt miletê xwe têbigihî. Divê tu zaravayên miletê xwe bizanibî. Divê miletê te te bigihe heya tu bikaribî pêşkeftinekê çêbikî. Ez hêvîdar im çi miletê me, çi rojnamevan, nivîskar, endamên perlemanî her aliyek hewl biden xwe fêrî hemû zaravayên kurdî bikin. Ev ne kêmasî ye, ev dewlemendî ye. Gelek spas.